Roj bi roj em yên nêzîkî demê hilbijartinan dibin, lê li gor gotinên hawlatiyan di mawê borî de hikûmet neşiyaye wekî pêdivî xizmeta xelkî biket. Lewma êdî wana çi bawerî bi gorankariyan nemaye û ji ber vê yekê jî jimareyeka zor ya hawlatiyan çi berhevî nekirîne ji bo dengdanê. Beşekê dî jî dilgiran in û dibêjin di mawê borî de Kurd li nav Parlemanê Iraqê de êk deng nebûyne, dengdan tenê di berjewendiya takê wan de ye, nek ya mîlletê. Xwedê mirov însan bêt ye rastî bêt ye daxwar bît ma ne. Xwedê eva heta nike evan perlemanê me yê Kurd a li Bexda çi nekiriye bo kesê çimku ya diyar e. Ya diyar e ne dîfaa maaşa dikin, ne dîfaa qit'a dikin, ne dîfaa tecawuza dikin, ne dîfaa pêşmergeyê dikin, xas pêşmergeyî, ne dîfaa heqê şehîda dikin, ne dîfaa heqê feqîrê dikin, çi nekiriye. Yanî xelkê gelekî mexdûr e. Bu hemî rêka ve, hemî tişta vê mexdûr e. Lazim e gelek gelek harîkarî bête kirin bo vê feqîr û jarî, bi eyalê şehîda, bi eyalê pêşmergeyê, bi eyalê muwatinî, bi eyalê feqîra. Yanî lazim e tiştek bo vî xelkî bête kirin. Nisbet întixabata ez xwe şexsê xwe mala xwe em yasim jî naçite întixabata. Ew ew ev ve noqta yek. Noqta duwê em bo naçîn. Ev ve cara çarê û pêncî xwe me reşah ken întixabata bo me çi nake kirin. Heke em em çin jî em mesela vê nexê çûn hemî bûne yek wêrê wêrê hikûmeta Iraqê wêrê bûne yekê me mecbûr in vêre em jî bîne yek û harîkariya wan bikin. Bes ev ve cara çarê û pêncî ew ne ebûne bîne yek em dê çawa bîne yek. Ya duê vê gavê ev e alema betal e, alema rîs e. Vê gavê ez pazî ez pazî ve mijî kirim. Ê me bi kurve ve mijî dikin, ê me bi xwazê ve mijî dikin, ê me bi erzaqê ve mijî dikin, ew jî şirê xwe wekî xwe dike. Yanî em pê ve şer bû xilas. Heta vê û bes e. Şirovekarekî siyasî dibêjît xelk bêhêvî bûyne, ji ber ku di vê parêzgehê de çi layenêt opozîsyonê nemayne ku rikaberiyê digel desthilatê de bikin. Tecaribêt me yanî heta vê gavê li Iraqê û Herêma Kurdistanê jî qonax bo qonaxê, hilbijartin bo hilbijartinê yanî yê tûşî şikestinek û bihêvîbûn bûye. Heta vê gavê Berî vê gavê umêdek hebû ku wa hizirkî ku opozîsyonek belkî bite bedîl paşerojê de. Bes dîtina min ew e geleka giring e em behs jê bikeyn. Cihê daxê ye ev opozîsyone nebû ew cihê wî temûhê vî xelkî. Ev e bû egerê hindê berûva jî. Ew ê opozîsyonê pitir xwe da gucan gel gel gendeliyê, pitir çûne mesela desthilatê de ser Mesalihê xwe yê şexsî wê hizbî jî eva jî xwe ser hizr û birê twa jî xwe dadaye û da guncîne gel waqiî. Aliya Duhokê tey yekê ji we ew e hizra dînî ev e nuqteka serekî ye. Ya di jî ya ku bînî mesalihê yê xwe wek kese wek her tiştekî hey yanî kulturê rê vê gavê pitir kulturekê partî ye yanî pitir xwe sepandiye. Bedîlê wê eke yek hebîtin Heta vê gavê bedî yanî çi yanî munafisekê ne me pênc wî astê yanî eke bijeke mewcûd bîtin bêrê pitir heta vê gavê êgirtû bûye. Êgirtû jî dîtina min ew tişt hîç nemaye berê. Yanî eke em berê xwe bideyne ser astê Iraqê û Herêma Kurdistanê hemî yanî wek şe'b wek milet yanî ya bihêvî bûyî gorîna bes ev ke bes yê berê war wê çendê ka dê çi karesatê diyê mezin serê Iraqê de nahên, serê Herêma Kurdistanê de nahên. Pitir ev wekî xelkê bi wê ve mijîl e. Ez bim çi giringiyeke an de mezin nadite hilbijartina çimku zanî çi waqe nayête gorîn. Di cîhanê de li demên hilbijartin nêzîk dibin xelk bi xweşiyeka zor berev sinduqê dengdanê diçin. Lê li Herêma Kurdistanê bêhêvî bûneka temam heye ku dengdan nabite egerê başbûna jiyana wan. Merwan Yehya Şarprês, Duhok.